Gundê Misêbîn, gundekî kurdî yê li parêzgeha Helebê, devera Babê, melbenda Herîmayê. Ji êlên wê Qeregêç û Bêşaltî, neşteciyê wê nêzî 450 kesî ne û panava gund 700 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla bakur 43 kîlometr û dûrî Babê ew ji hêla bakur 12 kîlometr û dûrî melbenda Erîmayê ji hêla rojava 13 kîlometr, derdora wê ji hêla rojava gundê Zemkeyê û ji hêla rojhilat gundê Erebwêran û ji hêla başûr gundê Kenderliyê û ji hêla bakur gundê Terhînê. Gundî mervantiya wan bi gundên Berşaya û Erebwêran û bajarokê Qebasîn û Zemka û Terhîn û Sûsin Batrehî. Çandiniya genim û ceh, nîsk û kemûn û keskayên havînî dikin, darê zeytûna jî li cem wan hene û ê hejîr û tirî. Xwedîkirina pez dikin û çêlekan û mirîşkên kurmancî. Beşek ji xortê gund li Heleb û Libnanê kar dikirin di warê terzîtiyê de û hesinkarî û sazkirina terektoran. Bazirganiya pez jî dikin û li ban çandiniyê li bajarokê Qebasîn hin ji wan jî derasê wan hene. Ji xwe gund îşkence dît sala 2013 û berî wê jî ji hêla vê opozisyona Sûrî ev çeteyên ku ge çi dizî dikirin fidye dixwestin piştî salekê ji vê hawî destpêka 2014 de wilo wek tiyatrokê temsîlîkê di navbera wan û Daişê de çêbû. Daiş destê xwe danî ser gund û bi vî hawî ji xwe gundî neçar bûn çûn devernî din aram piştî du heftaya gava Daişê destê xwe danî ser gund beşek ji van neşteciya çûn Tirkî û beşê mezin man û bûn hevalê Daişê mubayaa Daiş kirin û bêtir îşkence gihandin gundiya çi girtin, binçavkirin û wan xistin zindanên Golbabê û li Qebasînê hebûn û digotin Kurd gawir in. Hin ji wan hîna binçavkirî ne, 2016 de jî 20 pevçûn di nav van çeteyên bi ser Tirkî ve di çêbû û bi Daişê re û ji xwe gund radestî van çeteya hat kirin. Anha gund di bin dagîrkirina Tirkiyê û çeteyên wê yan kurtêlxurên wê dîsa îşkencê dikînin neşteciyê gund ji bo kokbar bikin, koçber bibin û destê xwe dînin ser xaniyê wan û milk û milkê wan û mistewtenata jî ava dikin. Ev agahî gihiştin min ji hêla kesekî ji deverê û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.